Meclisa Malbatên Şehîdana Kobanê banga Serbestberdana şervanên qesedê yên dîlgirtî kirin. Her wiha bang li hêzên navneteweyî û koalîsyona navneteweyî kire ku berpirsiyariyên xwe pêk bînin. Meclisa Malbatên Şehîdana Kobanê bi daxwaza serbestberdana dîlgirtiyan li pêşiya avahiya xwe daxuyaniyek da. Di çalakiyê de xizmên dîlgirtiyan û malbatên şehîdan amade bûn. Di daxuyaniyê de hata gotin ku tevî gotinên rayedarên Şamê ku vê mijarê wekî pêşîniyeke nîşan didin di pratîkê de gavên rastî nayên avêtin û pirsgirêka dîlgirtiyan wekî amûreke zexta siyasî tê bikaranîn. Meclisê her wiha balkişand ku dîlgirtiyên qesedê di şerê li dijî Daişê de roleke girîng lîstin û qurbaniyên me zindan. Di dawiya daxuyaniyê de bang li gelê Kurd li hundir û derveyî Sûriyayê hate kirin ku li kêleka malbatên şehîd û dîlgirtiyan bisekinin.